Navê min Rewşen Sîna ye, ez 25 salî me ji bajarê Efrînê gundê Hisê. Destpêkê ji temenê 8 saliyê de min dest bi resim kir û herî zêde malbatê min moral didan min. Li Efrînê wêneyên min herî zêde li ser li ser xwezayê bîn, li ser xweşikê jiyanê bîn. Ez li Efrînê diçim çandê û diçim dibistanê jî. Li dibistanê eger çalakî girêdayî resim çêbiba min her tim tê de muşereke dikir. Xelk gelek ji wêneyên min hez dikirin û her tim moral didan min. Piştî em koçberî Şehba bîn, xebera cimara ku wêneyên min li Efrînê geh hatin şikandin û şewitandin. Lê dîsa yanê min berdewam kir yanê rixmî ku gelek derfet tune bî lê yanê bi bi tenê pênûsek û li ser wereqê min çêdikirin. Di pişt re hêdî hêdî Min ji Heleb rengin kirîn û min li ser dîwêr resim dikir. Ez gelek cureyê di rengan bi kar tînim, rengên xeşebî ên pastêl û zêtî. Ji dîwarên xirab min rekê koçberiyê çêkir. Zehmetiyên ku di roja koçberiyê de me dîtine bi rêva her bûyerek bûye. Min xwest ku bi rêyê vê wêneyê derxim. Li Şehbayê jî ez tevlî gelek mearid û festîvalan bûm. Pêşengehek ji bo xwendekaran çêkirin, ez jî min jî tê de muşereke kir. Û di wê demê de wêneyê min ya yekem li ser asta pêşengehê anî. Ez her tim resim dikim û ez pir jê resim hez dikim ji ber ku ez dikarim bi riyê wê tiştên ku ez nikarim bêjim ez karim yanê bi awayekî din bibêjim.